Ben başlama şevanın heja em çarşovaya hilbijartina çarde gulanê da rêze bernameyên xwe didomînin. Îro jî em li Sarûxana Manîsayê ne. Em ê fikrê gelê Sarûxana Manîsayê bigirin bêka di çardê gulanê da ew ê dengê xwe di çi çarçove de bikarînin. Kerem kin em dest pê bikin. Merhaba. Navê te bixêr? Elhamdülillah. Kek hamdullah. Di çardê gulanê da hilbijartin heye tu dizanî. Tu yê dengê xwe bidî kîja partî? Em dengê xwe bide Yeşil Sol Parti. Tê çima bidî Yeşil Sol? Yeşil Sol Parti partiya me ye. Me savunmuş dike. İnsanê ezilmiş savunmuş dike. İnsanê bêkes savunmuş dike. Ji ber wî hawa em ê dengê xwe bide Yeşil Sol Parti. Peki hêviyên we ji Yeşil Sol Partiyê vê hilbijartinê ew ê çi qasa parlamenter derxin? Çikam me çavê me li sersediyê. Sersedî re em divê me derxe. Peki ji hikûmeta niha hûn razî ne ya na? Na em nerazî. Çima? Çima tiştê destê wan tê dike doxwe, didize. Sadece yandaşê xwe zengîn dikin, dixwin. Fakîr jî zaten fakîr dike. Tu li Sarûxanê dijî? بله Çend salet li vir dijî? 43 سال 43 sala. Yani em bêjin hemama emrê te zarokatiya te hemû li vir derbûn. بله 6 سالی زادم وی ولاتی و جیانم لور بردوام کرد Diyar e te ev eqwa salê dem û dirêj da jî di ser zimanê xwe parastiye tu bi zimanê xwe dizanî. Di çardê gulanê de hilbijartin heye li pêşiya me. Tu yê raya xwe bidî kîja partî? از ریا خو بدیم yeşil sol partisi و Cumhurbaşkanı seçimi zebidim Kılıçdaroğlu Sebebê ku tu bidî Yeşil Sol Partiye û Kılıçdaroğlu çi ye? yani yeşil sol parti tabii ki devama hep dep özdep HDP'yi devama ve tabii ki Murovaki Kurdum و milleteki acıkan em hatına acıkandın Velatê xwe me köç kiriye em hatine vî welatî û bi zaroktiya xwe ciwantiya xwe heta nekaz didim partiya xwe û divê bawerê dimin û ji vê baweriya xwe jî tu carî dûr nakevim. Gelek sağ bî. Peki texmîna we de ew ê Yeşil Sol Partî bi çend parlamenteran bikeve meclisê? Yani hêvî dikim nêzîka 105 milletvekîlî gerek em derxînin. Li Manîsayê pekî? Li Manîsa ez bêm yek garantî gerek em derxînin em ê aduda jî gerek hevkî zor bidin yani ez werê bêjim. Yek garantî ez vê bawerê demim û me xebatavê jî bikin. Çiş destê me hat em ê bikin. Navê te bixêr? Navê min Dayika Nifusayê. Dayika Nefûse. Diyar e te cilûbergê Kurdewar te çanda Kurdan parastiye hetanê vî temenê xwe di çardê meha gulanê de hilbijartinê seçimekî heye li pêşiya me. Tu yê dengê xwe bidî kîja partî? Ez ê bidim partiya xwe me ez ê bidim kîja partiya qurban. Partiya te kîja ne? HDP. Yani Yeşil Sol Partî dikeve seçimê. Tê çima bidî Yeşil Sol Partiye? Ez ê bidim wan dilê min dixwaze. Partiya min e. Peki tu ji hikûmeta anem razî ya na? Maşka em ji kur razî ne. Wil em ne razî ne. Çi pirsgirêkê wê hene mesela? Hemê pirsgirêk hene ya. Karînkî ji me re behs bike. Hepsiyê me hene. Hemê tiştê me yanî em tên kuştin, em tên berdan. Hemê tiştê serê me. Ji destê me jî tune. Divê em çawa bikin li hemberê vê zext û zoriya ku tu pênasetkî dibêjî? Yani divê em çawa bikin, divê civak çawa bikin? Divê topluma me bi yek bi. Em xwarî tune bi. Rastî bi. Hemê rastî bi, toplum yek bi. Toplum nebî yek xwarî bi, em zaten ser nakevin. Hema topluma me yek bi. Xwarî tune bi, rastî bi, em ê jî serkevin we xelkê. Em ê bin xwedê axa xwe, kîmîka xwe, dewleta xwe. Em jî însan yani em ne însan. Em jî însan in. Em jî dixwazin kultura me hebe, axa me hebe. Peki piştî çardê gulanê baweriya te pê heye hin tiştên ku niha te behs kir bên bi dest xistin? Xwedê malgora qelpê xwe ez vêm yani em ê rast wê çêvê ve deyca ê xwar belkî çê nebijî yani em ne dilê wan de ne. Ew jî heye ha.
Yani dibêjî ji bo erêniyan neyînî ji meriv xwe hazır bike. gerek ev jî xwe hazir bikin. Ma xwe hazir nekin. Ana xwe hazir neke zêv zorê te bînim serê. Na, nikarim. Çünkü zora min tune. Kes zorî kesî nayîne ser vêrî. Gerek bi dilê xweş, bi kêf, bi eşq vêm li vêrî. Hema nebêjin jî. Çend sala tu Sarûxanî? Ez va 21 salê min el Sarûhanê min. 21 sala Sarûxanî. Tu xwedî tercübeyê wê gavê. Ev di 21 salî da gelek hilbijartin derbas bûn. Li gor hilbijartinê berê û ana li Sarûxanê guhertinê çawa hene di aliyê erênî û neyînî de? Bawariya te hebe anha pêştekirin pir e. Yani berê ne. Ana gil xwe xwedî derdikevin. Kurmancê vira giş artık jerçkî fam dikin. Ez baweriya me heye îcarê em ê yekî li Manîsayê em ê milletvekîlîkî derxînin. Ez viya emînim. Ha û artı di Türkiye'de li Kurdistanê yani li welatê me Mezopotamyayê toplam em ê ses edîra derxînin yani. Milletvekîli HDP yani Yeşil Sol Partisi yani. Ama viya emin bu yani. Çünkü tu ebe çima eci va tercüma jî heye gorî tercüma xwe ez va gotina dikim yani. Kesin yani. Ses edîra em ê derxînin. Yeşil Sol Parti. Yani 21 salê te li Sarûxanê û ev 20 sal zêdetir jî ev iktidar heye. Dema em wî bigire berçav tê çi ji me re bêjî. Ya ew çi Qurat dedî vê AK Partiye bi deka bi dolapa bi çi îşî 21 sala li sengê xwe sekinî. Yani tişkî vê rastiyê tune bû. Ama Amerika sekinî. İcarê jî ez mêm ka 100'den 100 ev ê CHP qezençkê. Yani werxwaneye. Yani Cumhurbaşkanı qezençkê ha. Ama tek başına tübe belki yekî her iktidarê tune. Yani tek başına keski qezençkê vê ez qena. Yani CHP ayrıye Kılıçdaroğlu'yu bigire. Cumhurbaşkanı diye. Ama milletvekili seçimi keski tek başına yani yek partik her iktidar ev katune. Yani belinake. Gele koalisyon çebi. Koalisyon bir kere çebi. Kude her kilit HDP. Yani partiya meye. Partiya me derken partiya me kurdaya yani. Ave gotinek etkim ki herkes gani ve gotinek yani. Meri de tırsıncı ha. Ahmet tırsamıtın kim kez Ahmet değilim. Hakikat kozi bir Ahmet dardakim. Merhaba işlere. Merhaba Serçava. Navet ev xêr? Fidan. Xuşka Fidan. Di çardê gulanê de hilbijartin heye. Tu raya xwe dengê xwe bidî kîja partî? Em didin Sol Parti. Yeşil Solê. Menü he. Tê çima bidî Yeşil Solê? Em didin xwe mam şope me bid ki partiya me ev me bidin. İktidara ana hükümeta ana û razî ne yana? Velem hiç narazıyım. Ema tişkime tün hayanan kimlik ekme reynadil. Derek ki naveme tün tişkime tün em jbavi hay. Em je narazıyım. Peki bu guherîna em bêje rejîmê ra piştî çardê gulanê çi guhertin bixara bîne yani çi tiştên xwestekên we bêne cî gelo? Velem dixwazim merselev çıkar rast ve hepki xoşayî dinye keve. Her tişt düzelmiş ve hepki. Doğru em dixwazim. Di çardê gulanê de hilbijartin heye. Seçim. Tu raya xwe bidî kîja partî? Me bidin xoma me bidin kê? Xwe partiya te kîjan? Partiya me HDP'yim. HDP nakeve seçimê. Nakevik bo milletvekiliye ji mer tuneyim ha. Yerel ser partiya Yeşil Solê HDP keve. Partiya me çiyan öneriye bide me bidin wê. Çima te bidî Yeşil Sol Partiya? He? Çima bidî? Çima bide? Em ji bo xwe didin, ma me ji bo çi bidin? Keke merhaba işlere. Navet ev. Mehmet Sıdık. Keke Mehmet Sıdık. Karubarê te destê te vala nine min wisa pêşî te girt bibexşî. Çardê gulanê de seçimê tu raya xwe bidî kîja partî? Yeşil. Te çima bidî Yeşil Solê? Yeşil Sol çünkü partiye mi? Partiye mi? Bir parti yok. Peki ji iktidara niha tu razî yana? Ne razıyım? Razıyım. Çima tu nerazî? Çünkü hayat pahalılığı, ondan sonra halkın gezimsizliği, ondan sonra
halka verdiği zulümler var, şeyler var. O yüzden. Niha destete de ev heyet bart kinj market eti teçi girtiye buhaya tiş çıkaya. Bana kış bahane, öyle kış bahane. Her tuş bahane. Peki bavariya te heye ku em bijin iktidar be guhertin van tiştana jî kêm bibin. Valla inşallah em dixwazim beraber be. Başa kek esdik mala tava be spas. Xwedî razı. Çarde gulanê de hilbijartin heye wekî wî dizanin. Tu yê dengê xwe bidî kîja partî? Dim HDP. Pardon, Yeşil Sol Parti. Erê ew tevlî hevî heye yani HDP û erê. Çima tevlî Yeşil Sol Partî? Şuna partiya me ye. Bu partiya me qezeş ki bu Selahattin Demirtaş derkevê. û ji bo vê zilmê herê. Ji bo piçkî erzan jî çêbî, hani her tiş bihayê vê girandiye artık. Yani pirsgirêkê wê civakî yan şexsî em bêjin li vel Sarûxanê li Manîsê zêde pirsgirêkên wê çi pirsgirêkan rû bûn? Çawan fêm. Yani li vir problemên wê em bêjin civakî em bêjin û gazincan şit ke em bêjin buhayî tiş zêde buwane em bêjin tabii yani. İki behs ama problemên civakî ji me. Yani işte gelki bahane yani ser buhabuna ve na ser zulmü zor ya koser kurbancıya yani iş bu ve na dibiş. Yani li vir li Sarûxanê diyar zimanê Kurdî hatiye parastine yani bu wera jî heye bi gelek kesan re me xeber da ziman li vir hatiye parastin. Çend salet li vir dijî? Çend sal çağa bejim xwedê nêzîka 20 sal çêbûye herhalde. 20 sal yani zimanê xwe hêj dizanî te zimanê xwe bîr nekiriye ev jî cîşana. Peki partiya Çepa Kesk Yeşil Sol Partî em bijin bi hêzekî quwetekî zêde biçe meclisê. Ew ê ji bo ziman jî hêviyên we ji wan heye ji aliyê zimanê Kurdî da jî. Wê çêbê tabii. Yani wî dixwaze li vir jî perwerdehiya zimanê Kurdî. Tabii ki em dixwazin çawa daxwazin. Çardê Gulanê de hilbijartin heye. Tu yê çardê Gulanê da raya xwe dengê xwe bidî kîja partî? Em ê bibin Yeşil Sol Partî. Çima tê bidî Yeşil Sol Partî? Eva 20 sal heye ev iktidar li ser iktidar heye. Çiftçi, sanayicî, em bêjî emekçî her çi berçavayê. Ji terefê herkesî jî tê bîstin jî û tê dîn jî bi rastî jî aborî perîşanî ye. İnsan zor durumda ye, millet zor durumda ye. Tevayî yani her derê Türkî. Sıkıntıyak aborî heye. Hêladî jî tu lê nere yani pêşeroj heye. Em bêjî tiştekî xweş, însan pêkê xweş bibî heye. Muda millet nemaye. Birasî jî nemaye yani muda millet. Yani ji bu awayî ev dibe Yeşil Sol Partî. Baweriya we jê heye wekî Yeşil Sol Partî di meclisê de bi hêzekî çi qasa wê temsîliyetiya we bike? Wele baweriya me sedî sed ez dibêjim yani ne ji dilêm tê val metropola me jî yani tiştê em nava civakê nava millet dibîze ye en azdan sed milîvekilî xwedê hez bike em ê têx meclisê. Li Manîsayê taybet ew ê parlamenter çi heb derkeve li gora we? Wele Manîsayê xebatek xurt hebe em bêjin bi rastî jî heye bikî masî yekê me bişînin yani en az yani Türk divê ya en az hemê yekî bişîne ama xebat hebe çûn hatim germayê çêbibe bi rastî jî heye duda jî ihtimala wê heye bişîne. Niçin Yeşil Sol Parti? Yeşil Sol Parti ji barışê ra, ji hewînê ra, ji îşçiyê ra, ji Kurdistanê ra hema daha doğrusu. Ji her tirsê ra xweş. Yani Yeşil Sol Parti geleceği Türkiye'ye. Ama ev qas basit. Ez viyat ara bibêjim. Me jî canê xwe em ji bonayî didin zaten. Em tev jî zanin 30 sale 40 sale jî em ser xwe elhamdülillah çok şükür. Em ê ser piya jî bisekinin. Ha ez viya jî dibêjim Kurd. Ew Kurdek wijdana ew ya qasî qûna derziyê. Ku ta bi zorê tê radibû çavê mervan nedît. Ew wijdana ew ya ku ew qasa hebe gere ne çecikî dinê. Sade li cem xwe bisekine. Di çardê Gulanê de hilbijartin heye. Tu yê raya xwe bidî kîja partî? Tabii mi bid partiya xwe mamê bidikî. Partiya we kîjan? Mesele oyê mamê bidikî. Yeşil Sol Partî. Aynı. Çima tê bidî? Çi mamê bidê em mecbûr em ê bid kurmanciyê xwe mamê net kurmanciyê xwe mê bidikî. Em ji bo raya gerek em ne olursa olsun
گرک ام بده خوا گام گز پاور دسته کی بدن هف گام بش بن و دسته در کردن مجبوری هف گرک ام گز وجه اقتدار آن راضی نه یا نه؟ نخوادیم نرازی اما هرتش مکاز هرتش yani gün bir çıkamadı yani am خوازم بده خوام بده kurmancı am kurmancı güç am pavra ben de sema güç yek be am güç pavra ben e vakti ga kurmancı ma ga de se khona de ha geçine be amettim yani ezilmiş bir amettim ezilmiş bir Merhaba işlerim. Merhaba. Kavat işlerim. Sağ ol, spazikım. برای تلور اسنافی قهوه خانه دی خبتاندن دی چارده گلانه ده هل بجارتنه توی رای خواب دی کی جا پارتی؟ از ده HDP ده partya خو partya kurmanca زانی HDP ناکه seçimi Yeşil Sol Parti کرده. yani edimde Yeşil Sol Parti. Partiya manı. Seçim abi Yeşil Sol Parti. Bu xo bu partiya xo bu kurmanca belo gelek kur. Bu geleceğe xo az bede Yeşil Sol Parti. Hem bu AK Parti خلاص. Peki iktidara naha iktidara ana ve razı ne yana? Hem ne razıyı. İktidara ana gerçekten ekonomi olarak da mani olarak mantığı olarak da hem ne razıyı. Bu bir sisteme bu karakterini darı. Ser gerek kur zulme dikin. Ser çiçeği sanayi olarak da ekonomi olarak hem ne memnunum. Navet afki? Ben Cevdet. Peki Cevdet, de çarde gulanı da raya xavdi ki japar. Az raya xma xwe. Partiya teki jan. Partiya men Demirtaş kija be jav. Yani Yeşil Sol Parti. Yeşil Sol Parti. Peki çima tevdi Yeşil Sol Parti? Boy xwe dedim, boy zamanı xwe dedim. Boy erqi xwe dedim. Boy gele xwe dedim. Partiya mevet me ya. Je iktidara ana hun razı ne yana? Ne razı neyim. Çima mesela çı perskri? Ve razı mı pej me cezaevi ronedzam. Bu یک mesaj ki. Her çivi razıyım. Kilo soğan 30 milyon az böyle razıyım. Hem çivi diye ki rezervat ya xwar dibe. Çı dibe. Ne zamanı men daima ne insanı men ki haber helde davaja hapse ra tehdit ki az bir saat şunda az çi meviyor. Çi yok güvenme. Yani dinle de meş de ki meş şeytan ji meşker. Karış şeytan ji meşker ama çakır ve dağla zikir nekir. Az oy mekho. Hatta meviz mekho. Pinja parti ona है ब्राउना भी जरूर इमने में हाथा ना मैदा ona इरुशन के नखवा ते ona da ne mecme ona. Peki bangevaziye ki tecrübo gele Sarukhani u taybet gele Kurdji dve helbjartine da bangevaziye ki tecrübo xalqji heye. Bütün varam hedicim bra bütün havale me bre me kiş emye kin yek ben bina parti oxan. Tabii ekski me kilo sevt karar la kilo sevaji yek do çık derti. Ama diyeceğim bu eski hoşum tamam ki. Geç ben valat Paris ben bu Saladin bu Saladin bu çek eder cezaevi. Euro Saladin Euro parti madana ve yakında bu dünya lideri bu. Bu için sadece zulme karşı merkez iktidar te seri bilinker ju merkez terso yok diyenler. Bu şey bu terso yok diyenler. Gel gel selam ki diyeceğim bra ben yek akos parti ona hep parti kome jabe. هفت هشت دولت ترکو هیا برای یکم اجابه چی مکیمه